Gel berêz Doktor Rênas Cano endamê berê Perlemanê Iraqê ku dij Duhokê payekê rasta xwe gel me dabe. Ez ê vê mijarê zêdetir behs kim ku diyar taybetî jî eger ez nav jî behs kim Yeketiya Niştîmaniya Kurdistanê ji bilî ku harîkariya pêşkêş nake rêgiriya jî dike yan jî ne ab dilê wê ye. Doktor hema ez hosa behs kim hîn wekî partî Boçî dilê Yeketiyê diêşînin hîn harîkariya pêşkêşî xelkî dikin yan jî berjewendiya giştî hîn têxine pêşî berjewendiya hizbî manê ew şerîkêt we ne hêvêtîn dilê wana nehêlin. Bi navê Xwedê bê şirîk û dilovan. Berî her tiştekî em hemî dixembarîn ku ew karsata siruştî eva ku li bajarê Çemçemar rûy day. Ku bi rastî jî ji ber hindê dibêjinê karisat nabêjinê rûydan, çunke regezê mufacieyê tê de yê ne amadebaşiyê tê de bo van cure rûydana ku rî den, pîvelerz in, lafaw in, limişt in, burkan in ku li gelek erda hene. Ev hebûna regezê mufacieyê tê de rengê amadekariyeka pêşwexte nebîtin. Vêca ji ber hindê karisat lê çêdibit. Mergesat jê durist bin. Eva ku Çemçemal jî rî dayê bi mixabinî ve êke ji wan karsatê siruştî ku bi serêvî bacerê xoştivî û qurbanîder hatî cihê dilgiranîye bo me hemiya. Bi hizbîkirin û bikarînan û ticaretkirin bi evî babetî ez nabînim ku nêzîkî naveroka evî babetî bibîtin. Naveroka vî babetî babetekê însanî ye, nîştîmanperwerî ye, neteweperwerî ye, kurdayetî ye, kurdistanî ye. Ev hemî berî ku babetê partî û êketî bîti bi heqîqet. Berî ku te te got hîn wekû partî, berî em wekû partî jî wekû kar ti bi kar bînîn ku Xwedê neket yan haşa Em bikeyne mineteyekê bi ser vî xelkê xwe de û berî êketî jî bizavê biketin ku perdepoşiya kêm û kurtiyê di îdara xwe biketin bi rêka hêrişkirina ser dam û dezgehên yên partî û û mihawilê bikin bizavê bikin ku perdepoşiya ewan kêm û kurtiyê di îdarî bikin ku di nava îdara zona sewz de bi şêweyekê giştî û li Çemçemal jî bi şêweyekê taybet ku pêve diyar bû. Pêwîst naketin ev babete bo hindê bihêne bi kar îna bi heqîqet. Eger mewzû partî bîtin ey ev xelk e, ey ew biçîkê qasa xwe şikandî, ey ew biçîkê iPada xwe birî, ey ew biçîkê paysikla xwe birî, ey ew xweşmirov û camêrê diko bi milkê xwe, bi malê xwe bi seda milyona dînar pêşkêşî evî evî xelkî kirîn. Yanî yek ji xalên yên serekî yên pêkvenivîsana miletan hebûna evê rabîtê ye ku hest bi xweşî û nexweşiyên êk bikin bi heqîqet. Yek ji regezên serekî ji anasirê serekiyê yê netewebûnê hestkirine bi xweşî û nexweşiyên êk û du. Nûke jî ku ev xelkê li Hevlêrê, li Duhokê, xwe li Silêmaniyê jî, li cihê dî Ewropa ku hest bi vê azara xelkê me dikin. Gelek baş e. Bo min piştrast ke, bo xelkê jî evê nûke yanî gazinda ji layenê serekî yê hikûmetê weke Partî Demokrata Kurdistan dikin. Hîç wan harîkariyên yanî ku partî serperiştiya weran dem û dezgeha dikir. We gotiye xelkê eve Partî Demokratê Kurdistan evê harîkariyê pêşkêş dikir. Bo min piştrast kî ku tiştekê wisa ne navê partî hatiye, ne alayekê zer hatiye bilindkirin, ne navê kesayetiyekê partî hatibe. Ez hez kem ez hez kem hadiseyeka geleka ya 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 waqiî ez caba caba te bidem û bo hemî bînera jî diyar bikem kek ji wan. Renge yek ji hevalêt me kadirekê zûrê pêşkeftiyê yê partî bûye pêşwexte û belkî jî di karê rêxxiraweyî da mamostayê me bûye. Serokê yek ji dezgayên xêrxwazî ye li Kurdistanê. Serokê diyartirîn dezgayê xêrxwazî ye. Li Kongirê partî rêk pê nehate dan xwe kandîd biketin da ku bişêtin parêzvaniyê li bêlayenbûna wî dezgayê xêrxwazî bike. Zanî? Dîtina partî bo evan karên xêrxwazî gelekî ji hindê dûîrtir û kîrtir e ku bo mebestên xwe yên taybet bi kar bînîtin. Partî mekteb siyasiya hey, partî liqa hey, partî navçeyê te hey, partî rêxrawê te hey, partî mektebê rêkxistina yên bajêra te hey. Hiç pêwîst naketin partî rêkxraweka xwe ya xêrxwazî yan cihetekê xwe yê xêrxwazî bo mebestên xwe yên hizbî partî pêtivî pê nîne. Ku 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 bo mebestên hizbî bi taybet jî hindek rêkxrawê me navê gelekê mezin ê li ser em qet wê rêkê nadeyn ku ew navên mezin bo van mebesta bihêne bikarînan. Dîsa dibêjim evê bûyerê bila la rê de nebe, bila neêxine ser sikeyeka xwar bo mebestên karisat karisateka mezin e, xelkê Kurdistanê hemiyê pê êşay, partî û xeyre partiyê pê êşayn, pêlehenê pê êşayn, ê girtûyê pê êşayn, newey nûyê pê êşayn û evit em yanî ew dezga jî harîkariya bo dibe naçin li derê xelkî bi dem bijinê tu çi layanî ka harîkariya te bikem yan ne. Yanî ew biçîkê dikot got medresê ve qutabxanê ve gîr xwarî û mayne asê yanî tu bi xwedê gava hinde em behsê hizbayetiyê bikeyn gel van biçîkê diyekê seretayî Doktor yan jî mebestên xwe yên hizbayetî madem wisa ye dîsa ez navî bînim yanî partî bêyî ku behsa hizbayetiyê bike çûye destê harîkariyê dirêj kiriye. Yeketiya Niştîmanî ya Kurdistanê çunkî babetê lamerkeziyetê ji yek ji babetên girîng e ku dahatê navxweyê her parêzgehekê, her îdareyeka serbexwe, her qezayekê, her nahiyekê bo wan a bi xwe bête xerickirin. Li dema pirsgirêkê TOSA, Yeketiya Niştîmanî ya Kurdistanê wekî berpirsan hîç peywendiyeke pavekiriye gotî babo de em bên harîkariya xelkê bikîn bê behskirina hizbayetiyê. Yanî destpêşxerî kirbit. Karin em neşên da ev pêk ve bikîn. Min li bîdayetê îşaret pê da kek ji van ku ev haletê yê yê karisatê di sirûştî em dibêjînê yekî ji regezê di wê yê di serekî kitû pirye yan ku ansirê mufaciê ye. Yanî kes nîne xwe pêşwexte hazir kirbîtin xwe de dezgayê xêrxwaziyê Barzanî siharê twal qere hin cîre nebû li hîviyê bin kadê kengî lafa bi ser çemçemal de hêtin da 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 siharê xwe daxil bikin û harîkariya xelkî bikin yan dezgayê Rwange yan Kurdistan Foundation Ev ê ku hin kes ji wan haziriyê de nebû bes ev cure rêkxirawe salê 12 meha yê di haletê amadebaşiyê de kogehê di xwe yê teyn, mexazinê teyn, hemî gava tişt li dev kom dibin bo van haletayê di amadebaşiyê de renge pitir midîrnahiyekî, pitir ji midîrê mektebeyekê, pitir ji midîrê daîreyeka dî ya sirûştî. Ji ber hindê em dibînîn ku ev et hazir bûyne. Ema ku ewan daxwaz kirbîtin, min nezaniye ku hatbîte daxwazkirin, herçend ku pêtivî bi daxwazê naketin. Yanî ku li hindek Kurda ya qewmî li sinorê Çemçemal ma pêtivî diketin êk bihêtin Li milê min bide dibêjte min ka hilo bê zehmet Kurdê di birayê tel Çemçemal yê di bin av bûyn hilo tewarê here. Ez nabînim ku ev e pêtivî bi daxwazkirinê bîtin. Çimkî hadîse bi xwe daxwaz e. Hadîse bi xwe ew bûyer bi xwe daxwazeke ji hemî Kurdekî ku ku piştevaniya ji hemî Kurdistaniyekî ku piştevaniya evî xelkê me biketin. Dîsa jî dibêjim yanî ew lawaziya ku hey yanî nimûneyeka nimûneyeka besît yek ji van. Îhtîmal e maweyekî gelekî zor bi ser de neçûye. Bi dehan lêdwan me gulê dibûn em dê xaza kormor ser we birîn. Bira li ser me nebirin bes bidene xelkî jî. Madem desthilata we ye û destê we daye û qerariya we ye hîn şên bibirin û hîn şên biderin. Belê. Yani babetê la merkeziyetî dîsa ez behs bikim ku hikûmeta Herêma Kurdistanê bi rêka Wezareta Navxwe pirekên cuda cuda wekir. Bi dehan Desthilat êdî bête şorkirin bo parêzgehan, bo qeza û nahiyan, bo îdareyên serbexwe. Dahatê wan navçeya kî veçit? Boçî projeyên xizmetguzarî li wan navçeyan nîbin? Yan jî boçî hazirî nehatîne kirin karesatên hosa rêgirî lê bête kirin li wan navçeyan? Yek ji van ez pirsyar dikim bi dehan bi dehan serkirde û serkirdên herî balayên êketiyê her roj ser şaşa bûn ku dê xaza kormor pirî. Madem xaza kormor bin desthilata we daye hîn bû bêjin hikmete xaza kormor nadete xelkê çemçemal. Eger destê we de hîn şên bibirin, pa hîn bûne şên xêr û xêrata pê bikin bo xelkî. Eger destê we de hîn şên bibirin, hîn bûne şên wan devera pê ava bikin, hîn bûne şên îstîfadeyê ji wê qazancê bikin. Pa hînê dibêjin ya destê me de. Ez xwe şexsî nizanim ka destê wan de an destê yekî dî de, bes li gorey tesrîhatê di serkirdayetiya Yeketiyê Xaza Kormor ya destê wan de. Çimku ew ê dibêjin em şên bibirîn, em şên berdeyn, em şên bisujîn, em şên bideyn, em şên nedeyn. Ew ê we dibêjin. Yanî li gorey tesrîhatê wan a xas ya destê wan de bo harîkariya xelkê xwe nekiriye pê eger wesa bîtin. Ya duê jî yanî eva ez şirîkê tê başiyê me û ez hevirkê tê xirabiyê me. Ev e siyaseteka baş nîne. Ev e çend em ê vê pirê vedibeyîn siyaseteka baş nîne. Yanî Perêz Qubat Talebanî cêgirê Serokê Hikmeta Herêma Kurdistanê ye. Ez bawer nakim rojekê ji Serokê Hikmetê daxwaz kiribî tiştek bo Çemçemal bête kirin û nehat bîte kirin. Ka çawa bo Germiyan hate kirin, çawa bo Helepçe tête kirin, çawa bo Raniye tête kirin, çawa bo Zaxo tête kirin, çawa bo Amêdiyê tête kirin, çawa bo Akrê tête kirin. Çi çi daxwazek hebûye ku nehatiye cîbecîkirin yan Serokê Hikmetê refiz kiribîte? Kîj daxwaziya Çemçemal ya hatiye refizkirin ku berêz Kak Qubad teslîmî Serokê Hikmetê kiribît û dakokî li ser kiribîtin? Bila bên aşkera bikin ewan belga, bila bêjine me ev me ya kirî. Bes wextê tu bizavê bikey, bizavê bikey bi xwe bi navê zûnekî çê bikey û û rayedariya xwe û desthelatiya xwe, desthelatdariya xwe ya bala li wê deverê radigehînî kerem ke îdare bike. Yanî ev e ne kêşa bawer bike hemal kîj kîj gund û yan bajêrekê yê bajêrokekê ew ê deverê. Ez pirsyara du mahêkê pirsyara du mahêkê bi kurtî eger bersiva min bidî. Heman karesat bin. Ev reftara hosa ya her layanekê hosa dê bine rêgir beramberî pêkînana hikûmeta dahatî bi taybetî jî ji layanê partî ve. Bêşt madem tu hosa reftarê dikî em dê gîrokîn pêkînana hikûmetê. Ev ev bi rastî ez dîsa dibêjim rica dikem ev di babetê jî cuda ne. Ez rica ji wan terefa dikem ev ê ku bizavê dikin dew doşava têkel bikin. Tu zanî ev di babetê jî cuda ne. Pêkînana hikmetê em dizanîn çi meramên siyasî li pişt hebûn, gîrokirina wê, paşêxistina wê heta hatiye hilbijartinên Iraqê, nûke jî pêdagîrîkirin li ser pêkneînana hikûmetê em zanîn çi mebestê li pişt heye. Ew pêkînana biryara pêkneînana hikmetê berî lafawa Çemçemal bo bi sal û heyveka baş e. Salek û heyveka berî hingê biryara day ku ev hikûmete pêk nehêtin. Hiç elaqe bi evî babetî ve nîne. Ji ber hindê em dibêjîn bila rêkê biden xelkê xelkê baş, rêkxirawên baş, yên xêrxwazî karê xwe digel xwişk û birayê xwe û xelkê xwe miletê xwe yê Çemçemal bikin. Û kêşên xwe yên siyasî jî bila ser mêzên giftûgoya siyasî danûstanê ser bikin. Pêwîst naketin em di qutabxana Çemçemal de danûstanê ser pêkînana hikûmetê bikin. Gelek spas Doktor Rênas Can û endamê berê Parleman Iraqê payeke raste xweş dû kê digel me de bûn. Spas bi we.